Dem baş temaşevanên hêja, dîsa bi xelekekê re di bin navnîşana Pend û Wate ez ji vê pirtûka xwe dixwînim. Pendên Kurdî 2014 de min çap kir li Êlehê li Bakurê Kurdistanê 3400 pend tê de ne. Di van xeleka de ez wateya hinek pend dibêjim û lo bi rengek sana, sivik ji bo ge her kes hûdê sûdê jê bigire. A yekê Kurd dibêjin di tiliya kul de namîze. Di tiliya kul de namîze. Ev li ser kê tê gotin? Ê çavteng. Çavteng him ji hêla bêrîkê û him ji hêla henasê, nefsa wî. Ev ya ti qencî jê nayê. Wek ku dibêjin, gava dibêje tiliya kul belkî jêr gerek bi mîza filankes, ew filankes di tiliya kul de namîze. Yanî qenciyê nake. Tengaya kesî fire nake. Ev kesana çavteng in, him ji alî pera de çavteng in û him jî ji alî mirovatiyê de çavteng in û çikûs in. Ev wateya wê. Ya din Kurd dibêjin darê zorê ji cinetê ye. Darê zorê ji cinetê ye. Ev bêtir kengî tê gotin gava ge gotina aramî, aştiyane, sûda wê, hûda wê tune be, yanî axaftin pê re nemeşe, zor pêr dimeşe. Ev bêtir bi dijmina re jî tê gotin û kesên bê cir êgo gotina xweş wan nîne ser riya rast, dikare bêje darê zorê ji cinetê tu zorê pêk tîne bi wan re. Ya din Kurd dibêjin dermanê xwestinê dan e. Ev gelekî sana ye. Gava ke pêdiviya mirovekî ji te hebe û tu pêdiviya wî bi cî bîne, ev tu dermanî wî didê ye. Dêmek tu dibi wek bijîşkekî, bijîşkek mirovatî tu pêdiviya mirova bi cî tîne û ev tiştekî gelekî baş e. Ji ber vî hayî dibêjin dermanê xwestinê dan. Yan din dibêjin dil neşewite, hêsir ji çavan naşemite. Dil neşewite, hêsir ji çavan naşemite. Ji ber ku ê hest dibe bi tiştan rast çav dibîne lê hest a dil e. Hest. Dil hest dibe, dil diêşe, çav hêsira dibarînin. Hêvîne ku giş dilê me dilovan be. Yan din Kurd dibêjin dinya ma bi du pîran, her du pîran jî bi hev re nekirin. Evana ez karim gelkî nimûnakê li ser bînim Kurd in. Kurd wilo ne. Kurd du Kurd li hev nakin. Em vê hawî kir. Kevn deyve dîroka me jî wilo ye. Ev jî dinya mal ser du pîran ev her du pîran jî bi hev re nekirin. Mîna me Kurdan in mixabin ev rewşa me ye û ev rewşa van pendayê bi vê şîrovekirinê mala we ava li ser guhdarîkirinê ta xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.